Gelekê hîle hebin silav ez Mihemed Şûşî di dîbeyteka taybet de li Zaxo derbarê du salên temenê îdara serbexwe ya Zaxo li gel hewe dibim. Çend sal berî nûke eger tu hatibûye evî cihî çêdibît ji ber bêhna nexweş û gilêşekê zor tu neşiyabay du xulekan jî li vî cihî rabiwestî. Me divêt bizanîn di du salên temenê îdara serbexwe ya Zaxo de li Zaxo çi hatiye kirin? Tenê ev kornîşe ye evê ku diyar yan jî çendîn projên diyên xizmetguzarî hatine encamdan. Danûstandineka hîr dê digel serperişyarê îdara serbexwe ya Zaxo encamdan birêz Godar Şêxo dê digel min bît û nerîna hemwelatiyên Zaxo jî ez dê werbigirim ka çi gileyiyên wan yan çi daxwaziyên wan ji serperişyarê îdara serbexwe ya Zaxo hene. Mamosta kerem ke. Xêr bin kake. Gelek spas. Xêr bin bo îdara serbexwe. Zor spas. Tê baş selametî. Serçava gelek spas. Kerem ke pêviya danûstandineka xweş. İnşallah. Xêr bin. Gelek spas. Xêr bin bo îdara serbexwe. Gelek spas. Du salê derbasbûna bi serxwebûna jîn îdara Zaxol hewa pîroz dikeyn. Bi rastî jî eger bi çavekî rojnamevanî em berê xwe bideynê gelek tiştên diyar û pêşav hatine encamdan ku nek tenê serinca mîdyayê bît serinca xelkî hemiyê bi xwe re kişavê. Lê hema dem jî de bîtin eve cihê pirsyarê bît ji bo gelek kesan aya li Zaxo tenê ev tişte hatine kirin, ev xizmetguzarî ev ên ku li pêş çav yan jî komeka tiştê dijî hatine encamdan lê ne diyar in. Em destpêkê dê ji giştî derbarê Zaxo dest pê kîn. Eva ku li Zaxo em dibînîn û hatiye encamdan ev projeyên he heta çend li dîv daxwaziyên xelkê Zaxo bûyne? Belê. Gelek xêr bin ser çawa bo sinorê îdara serbixwe ya Zaxo bo Zaxo. Şanazî ve em dibêjin ku ev e jiyê îdara serbixwe ya Zaxo bûye du sal. Spas bo Xwedê, zor spas. Spas bo Xwedê ku me şiyaye van du sala de bişên baştirîn xizmet pêşkêşî xelkê xwe hêja bikê. Bûna îdara serbixwe ya Zaxo zaruretek bû ku berêz cenabê Serok Barzanî ew we'da daye cenab daye xelkê Zaxo ku Zaxo bibite îdare û serdestê rêzdar cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêzdar Kak Mesrûr Barzanî bûye îda îdare hate damezrandin û bûye kirdar û û çûye di warê cêbecêkirinê de. Tabiî eger em behsa van du sala bi tenê bikin yan behsa her çar salên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ki berî îdara serbixwe ya Zaxo ji Berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê êkem seredana xwe ku wekû Serokwezîran seredana îdara serbixwe hingê Zaxo qezayek bû ser parêzgeha Duhokê ve seredana vê qezayê kir ku komeka projeyên xizmetguzarî pêşkêşî vê deverê kirin. Ku kujmê 50 milyar dînaran bû ew proje çûne di warê cêbecêkirina tebî ew proje ji hemû ew bûn ew ê ku bi jîn û jiyara xelkê ve girêdayî. Piştî ku îdara serbixwe ya Zaxo hatiye damezrandin û em destbikar bûn van du sala de, me hizrê li hindê kir Zaxo pêwîstî bi çi heye em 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 ji kêrê dest pê bikin. Bedaxewe yanî wekû pêwîst em şên vêrê îşaret vê bidin wekû pêwîst xizmet nehatibûye kirin bo vî şarê. Taybetî ji ew xizmetguzariyê seretayî ev ê ku jîn û jiyara xelkê ve girêdayî bûn. Hetmen ku em dest bi kar bûn, dirustkirina îdarê karekî asan nebû. Yanî tu bişê îdareyeka nî dirust key û û muesesatê di hikûmetê dirust key. Ev e bilî proje eger tu bideye rexekê dirustkirina îdareyeka serbexwe û muesesatê di hikûmetê rêveberiyê nî û plan bihête danan ev e jî karekî asan nebû. Mandîbûneka zor pê pê ve mandî bûyîn. Bes dîsa ve jî ez dibêjim em spasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê û Encûmenê Wezîran û berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin ku ew daxwaziyê me heyîn wekû muesese em ketine ser pê û me plan deyna em çawa xizmeta xelkê xwe bikin. Bîra min têt ku em dest bi kar bûn sê mangê di êkê de me dîraseyeke am ser wez'ê Zaxo bi giştî kir ku êk ji wan xala ku bi rastî ji yanî dawakariyê di seretayî bûn, xizmetguzariyê di seretayî bûn ku pêwîst bû bo xelkê bête kirinê. Ji wana bû ku Zaxo rêja 65% cadêt Zaxo qêr nebûn. Ew çenda ku qîr jî hebû ji kar keftibûn. Tabii bo vê karekî asan nebû yani tu bişê li Zaxo van du sala de şoreşekê hatiye kirinê bi warê avadankirinê de. Û gelek cara jî em dibêjin ez dê eger fırsat hebîtin me divêt kert û kert em behs bikin di hemî bare de ka me çi Em dê kert kerçîn te behsî qîrkirina cadan kir ev an jî kolanê di nav Zaxo de te ku 65% net qîr kirîbû dibêjin. Nûke sedê çend qîr kirîbû? Belê. Eger Xwedê fırsetê bide te me heta ku zivistan dest pê bike Zaxo 80% dê qîr bît. 20 sedê dê mînitin ku pêştir 65% qîr nebûn. Kake wextî behsa qîrkirina cadê dikin tinê cade nîne. Cenabê te û behsê axiftinê xwe bidayetê de behs kir ku xelk bes vê dibînitin. Em divê dest îşaretê qalekê bidem ku xelkê me hemî pê aşna be, xelkê Herêma Kurdistanê û xelkê Zaxo jî. Ev tinê, ev tinê bi warê avrêja de 70 milyar meyl bin erdê dayîn. Kes nizanît. Tane ev meblexekî gelek zor e. Ev nabite êk sedê ji vî projeyê ku em nûkelê rêniştî pira delal em nûkel vêrê vî projeyê geştyarî rêniştî xwe. Nabite êk sedê ji 70 milyar tenha me bes bû me durustkirina mecariyet Zaxo yani şarê Zaxo û dewrûbera her du qeza ve me bêjin budçeya hatiye terxankirin bo hindê ku biniya tehtiya şarî bête durustkirin. Piştî ku ew mecariyet hêne durustkirin tabii hemî cade cadê Zaxo evêt ku me heyîn ji kêşa serekî ew bû wekû em bi zimanê amî bêjin du mesrefî bû. Divêt wan cada rakê careka dî cadeka nî çike bi kwalitiyeka baş nehatibûye durustkirinê. Ser standardê yê cîhanî yan ku standardê mirovî nehatibûne durustkirinê. Biye em mecbûr bîn ku ew cadê serekiyê Zaxo ji hemiya rakeyin û careka dî deynin û berfireh ji bikin. Tabii bo vê cehd pê divên yanî bi rastî jî bim tîmekê bi şev û roj û bi spasî ve dibêjim kompanya cêbecekar jî dewrekê serekî hebûye ku me şiyaye em Zaxo bibeyne qonaxa dî. Ev wekû cadê di reîsî. Cadê di kolanê di Zaxo giştî gerekê di Zaxo jik eger vê govê tu biçê sehkê li hemî kolanê di Zaxo karê têde tê kirina. El qeza el qeza Batîfa û qeza Zaxo nahiya li gunda el hemî ciha karê çêkirina cadayê tête kirinê bi şêweyekî giştî înşaallah wekû me gotî dûmahiya ev sale bêjim gehêna zivistanê 80% sinûrê îdara serbexwe dê bête cadê wê dê qîr bin 20 sedê ji me wede dayê berêz cenabê serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê ev e rasparda can hîç kûç û kolaneka Zaxo namîn nabit bimînêt bê qîr pêwîst e hemû bêhne çêkirin çunke ev e dawakariyeka serekî ya xelkê ye û ev e hîç minetek tê de pêwîst e xizmeta xelkê hemiyê bitirê boye plana hatî de înşallah sala ayinde de em bişên temamî cadê Zaxo hemiya qîr kin. Gelek baş e. Em diçîne hemî kerta dîf ev demê li ber destê me ye lê em ji ber ku li cihekê geştyarî ne em dê ji kornîşê Zaxo û geştyarî dest pê kin. Ev evê parça ya bijîn qonaxa êkê eva kornîşî serinca zêdetirîn geştyaran ji bo Zaxo hatiye rakêşan yanî agahdarim heval dostê me yan xelkî dibînin ji naverast û başûrê Iraqê ji Silêmaniyê ji Helebçe nav çendî Divên bêne Zaxo du peyasa li vêrê bikin du fotoyê can bigirin ji ber ku serinca rakişe. Plana hewe ji bo sektorê anku kertê geştyarî çi bûye bo rakêşana zêdetirîn geştyaran ji bo Zaxo û nek tenê bo Kornîşî ji bo cihên dî yê geştyarî jî. Belê. Tabii wextê ku em hatîn dest bi kar bûn me kar ser hindê kir çawa planeka dirêjxayen bo hindê deynê ku em bişên Sirinca geştyarên Iraqê û Herêma Kurdistanê û derveyê Herêma Kurdistanê jî rabkêşin bû sinorê îdara serbixwe ya Zaxo. Eger tu bê sehkê şarê Zaxo her du qeza ve wekû îdare şareke topografiya wê ya musaide bû bi warê geştyarîş. Yani me gelek cihê geştyarî xweş ê heyîn. Ew take şare ji ku av di nav şarê de 5 kîlometra bes senterê bajarê tabii berdewamî jî ya heyî ku di nav senterê bajarê Zaxo de av derbas dibîtin. Û ji bilî ku senterê Zaxo me cihê geştyariyê heyîn Şeranşê me heyî, Sîlava Sûriya me heyî, me gelek cihê geştyariyê heyîn. Cihê eseriyê kevnê heyîn Zaxo şarekê kevnar e. Yani tarîxê de ji Zaxo yek ji wan şara bûye şarê. Gelek cihêt eserî û kevnarê li Zaxo heye. Ber hindê em rûniştên xwe dîrasayek me kir gel layenê peywendîdar em çawa planekê deynîn ku sirinca xelkekê rakêşîn seredana vî bajarî bikin bo hindê bêjin bojandnewa aborî li vî şarî baştir lê bêt û firsetê karî bo gencê me peyda bitin. Tabii ev êk ji nimûna bûye yanî. Nimûna Kornîşê Zaxo min gelek cara behs kirî êk ji nimûna bûye ku ev proje me cêbecê kir. Me proje xwe yê geştyarî li Sîlava Şeranşê me nûjen kirî û me cadê tu yê çêkirin Sîlava Sorya, Şikefta Birêrê babetê dîne. Nûke plana me halî de İnşallah wextekê gelek nêzîk em ê îhtîmamê deyne siyaha dînîş. Cenabê we dizane Zaxo şarekê pêkvejiyanê ye. Ji kevin de cihî li vêrê bûyne, mesîhî li Zaxo ne, birayê êzdî li vêrê ne, musulman li vêrê yanî nahiya bêjin ermen li vêrê ne, nahiya pêkvejiyanê jî em şanaziyê dikin ji dîrokê heta nûke Zaxo şarekê yanî bêjin yê pêkvejiyanê ye. Me hewl da ku ew cihê kevnê ku yê dînî ne jî hemî hemî ayîna îhtîmameka zêdetir pê bidin bêjin wan ciha nûjen bikin û bikeyne siyaha geşt ya ya dînî jî xelkekî dî ji derve me krîstiyanek bête Zaxo biçe sehkete û cihê eserî yê yê birayê mesîhî ve girêdayî yanî birayê êzdiyekan yan jî yê bisilmana me cihê gelek kevnarê heye ber hindê ji me îhtîmama daye wî barî jî ku em bişin sirinca xelkê rakêşin ev e biwarê wekû hikûmet sereray hindê li kertê taybet jî xweşbextane ku nûke hindek projeyê veberhênanê dest pê kirîn biwarê geştyarî Dirustkirina parkeka gelek a mezin li van nêzîka dê dest bi kar bîtin bo hindê ku hemî ew pêdawîstiyê di geştyariyê di nav vê parkê de heyîn li sinorê qeza Batîfa xweşhalî ve bijim kertê taybet bi nêzîkî 50 milyon dolara kertê taybet projeyên geştyarî li wê menteqê hatine dirustkirinê li sinorê îdara serbexwe ya Zaxo her wesa goya ez dibînim xilalê salek dî duê dî yanî Temamen kertê geştyarî dê ji destekê dişte destekê de û dê mihawle keyn ku zêdetir geştyar qesta vê deverê bikin. Tebî bo vê çendê bilî wekû hikûmet me her wisa hewl daye ku kompaniyê geştyarî li Iraqê û rêveberê siyahî ku bêjin yê Iraqê gelek bajarek Iraqê û Herêma Kurdistanê mutemerek me li Zaxo li qeza Batîfa encam da me bêjin Ew pertûka xwe ya geştyariyan ew delîlê xwe yê siyahî me pêşkêşî wan kir ku sinorê îdara serbixwe ya Zaxo ev hemî miqawematê tê de heye. Ji bîr nekin hemî feslê salê jî Zaxo dê şêt geştyariyê warê geştyariyê berdewamê bike. Te behsa weberhênanê kir, min divêt ez behsa weberhênanê bi giştî bikim. Yanî Piştî ev xizmetguzariyên Zaxo hatine encamdan, serinca zêdetirîn weberhênera hemî biwarekî de bo Zaxo hatiye rakişan nek tenê di geştyarî de. Ez eger vê bikeme pirsyar gelek cara me yanî me dît li mîdya yan jî li gelek kesa dabêjin du metrê di kornîşî Zaxoyê yê hatine çêkirin û bi xelkî têne firotin. Xelkî birsî ye, xelkî pare divêt, xelkî çelindî dike. Heta çend hîn harîkar bûyne ku serinca zêdetirîn weberhêner bo Zaxo bête rakişan û heta çend delîvêtkarî bo xelkê Zaxo hatine rexsandin, eger data jî hebît we çend delîvên karî bo xelkê Zaxo rexsandine dê baştir bît. Van du sala de ev proje ku hikûmeta Herêma Kurdistanê kir zêdetir ji 5000 helêt karî bo xelkê Zaxoyê dirust bû. Yê di berdewam. Belê ev ê ku haliyen di proja de ku kar dikin. Kertê taybet ji dewrekê mezinê dêtî. Rast e belkî di xîlalê salekê dua de nehête pêş çav. Bes bigire ji otêla, ji bigire ji cihê geştyarî, ji bigire ji metaema, bigire ji kafeya, bigire ji hemî ew pêdawîstiyê ku kertê taybet dewrê xwe tê de bînitin ya yê bin avedankirinê de ne. Ez barim renge sala bêt em berhemekê gelek baştir bibînin. İnşallah eger Xwedê firsetê bide saleka dî were Zaxo berê xwe bidê kertê weberhênanê de Zaxo geştiye çi mistewa. Em ji bîr nekin ji birêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê razamendî bû me der biriye ser 800 dûnemê zeviyê bû navça pêşesazî ku ev e baştirîn firset e bo xelkê vê deverê ku karê tê de bikin. İnşallah meha dehê de yan heyva deh de berê binyatê bûyî projeyê dehê te dan ku nêzîkî 140 kargehan in. Ev kargehê te tabii kargehê enwaen yanî. Herekê biwarekê de ev kargehê henê hemî dê li wêrê dest bi kar bin tebî e ku ev kargehe dest bi kar bûn dê firsata karî bo gencê me dirust bîtin. Zaxo jî yanî em şên bêjin renge delîva karî rast e kêm e xelk behsa dê dikit bedaxewa mîdyayekê hayan xelkekê heyîne hezêt heyîn ku vê nabînin dê her dê çin û hên behsa hindê dikin ku du metrê kornîşê Zaxoyê çêkirîn hemî kes behs dikin. Nexêr. Min nimûneyek bû cenabê te baştirîn nimûne ye. 70 milyar bes me li bin erdê dayîn. Ku projê Pradela tenha ba 11 milyar û nîv e. Ew tenê bes bûye 70 milyar e bes yani çêkirina av û sûrîna. Berhinde ez bêjim firseteka baş a li pêşiya me wekû xelkê Zaxo wekû xelkê vê deverê û em ji bîr nekin Zaxo şarekî stratejî hidûdî ye. Yani navbera du welata de Tirkiye û Sûriye. Alûgora bazirganî zor li vî şarî tête kirinê. Firsetê baştir ji dê hebe range bedaxewe em bijin hemî dinyayê. Nek tenê li Herêma Kurdistanê û Iraqê li hemî dinyayê babetê bêkarê yan babetê dabezî yan wezê iqtisadî li hemî dinyayê ya bûye. Firsetê karî renge vê gavê bi zehmettir bin berî çend saleke. Hindê jik ez em geşbînin. Sererayê hindê eger em bi warê geştiyarî, bi warê kertê weberhênanê, bi warê sînaî em îhtîmameka zêde me dayê di van du sala de înşallah berhemê wê diyar bit û dê xelkekî me ji îstîfade dike û delîva karî jî bo gencên me dê zêdetir bike. Berê ez behsa te behsê du xalê sinûrî kir ber ku babete gelekî giring e lê her ser derbarê delîvê karî Li gorî ew datayê li ber destê hewe heyîn yanî ev hebûna evan zêdetirî 5000 delîvêtkarî ev ê dirêj ji bilî ev ê kurt yanî bi çend heyvî ku delîvêtkarî hatine rexsandin bo xelkê Zaxo heta çend karîgerî ser kêmbûna tawana û kêşa hebûye di nav Zaxo de. Li vêrê min divêt ez spasiya dezgeha Mehmet Emnahî bikim. Ez bawer im jik eger pirsyar kêmtirîn babetê tawana li Zaxoyê hene. Ne duzî heye. Yani zor dikmen ne babetê yani tiştê ew dê hene bêjin yê ku sera hindê ku babetê bêjin bêkariyê bibite sebeb ne aramî bikevte Çünkü karî vet mijî lê nike. Belê yani xelkekî heye yê bêkar yani bila mirov wê nebêjit ku hemê xelkekî rast e. Bes firset jiya heye. İnşallah yani hikûmet karê wê çi ye? Hikûmet dê kar ket bi hindê ku firsetê bo gencekê peyda ket. Wendê firsetekê peyda kir ku ev gence biçit kar biketin û û jiyana xwe berdewamî bidin. Bûye. Sadê çendê van pênc hezara xelkê Zaxo bi xwe bûn ev karmendê te? Not sadê ew proje ku yanî berê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryarek li Encûmenê Wezîran derçû ku her kargehek yan her mustesmirek wextê ku projeyekê cêbecê diket yan wextê proje dikevte bi warê cêbe divê 75 sadê xelkê xwemalî kar bikin. Bi xweşbextane li Zaxo not sadê ew ê heye. Me kêşa ser hindê nîne rêja xelkî beşdariya xelkê Zaxo di van proje de not sadê ye. Ev proje ku heye li Zaxo. Baş e. Eger yek ji hevalên me pirsiyarek hebîtin bila xwe berhev ketin li wêrê rawestît heta ku ez vê pirsiyarê jî arasteyî cenabê we dikim. Te behsa her du xalên sinorî kir. Plana hewe çi ye bo perepêdanan ku girîngîpêdana zêdetir bi van her du xalên sinûrî ku zêdetir sûd jê bête wergirtin û me dît gelek caran li hindek caran ev gaznide hebû digotin ev van her du xalên sinûrî de kêmtir xelkê Zaxo jê sûdmend e. Hewe çi kiriye ku zêdetir perepêdan pête dan, girîngî pê dan û digel ew plana hewe ya ev kargeyê te yanî ku Zaxo nek tenê bîte xaleka tranzêt bibîte xaleka berhemênin û ji wê bête berhemînan û bo cihê dî jî bête hinan. Eger em behsa her du sino xala sinoriya ya bêjin ya navbeyna Herêma Kurdistanê û Sûriye tenha ew xale bo bi warê mirovî bi kar têtin. Tenha xala ku sinoriya navbeyna Herêma Kurdistanê û Tirkiya de ku alûgora bazirganî di wê sinorî de têde kirinê. Boye firsetê karî Dê çawa dirust bin yanî dê çawa jî firsetek karî bo genca dirust ke. Pêwîst e ser me wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê dema kertê taybet bête kirinê ku dirustkirina kargeha li vê sînorî. Bûye me hewla dayê li gel zor beya kargehê ev ê ku bêne dirustkirinê. Ev kargehe wextê tête dirustkirin hetmen ji dîv hecmê kargehê dibînin. Kargeha pêwîstî bi sed emela heye, kargeha pêwîstî bi sed kirêkar heye, ya 200 heye, ya 50 heye, ya 500 heye. Yanî dîv rêja hecmê wê kargehê dibînitin. Bûye yanî ez bawer im eger firset hebîtin plana me wekû îdara serbixwe wekû hikûmet bo 2025 2024 25 yanî ev proje ku min gotîniye bi me'mela bi kevne karî firsetê gelek baş bo gencên me dê dirust bin. Eger em giştî bêjin ev kertê taybet nokel sinûrî îdara serbixwe ya Zaxo ku nêzîkî 40 proje yê di barê cêbecêkirinê de. Tabii ev 40 proje wextê xilas dibin, evan proje hemiya karmend divên, xizmetguzar divên, bêjin xerîc divên, mihasib divên, mihamî divên, yanî hemî new'a miroveke divêtin bo wendê. Ev 40 proje eger xilas bin, sedan helê kar dê bo xelkê vê şarê dirust bin. Wê em wekû hikûmet, wekû îdare jik em zor de'ma kertê taybet bikin. Çunke hikûmet tenê neşe divê xelkê yanî wê rêjê bidamezirîn. Bûye firsetê zêdetir em muhawele bikin delî vê kar bî. Ev proje em nûke lê. Ev proje em lê projeyekî giştî ye û yê hikûmî ye û me muhawele kiriye her du rexê projeyî hemî dibine metaim û kafeterya û otel û cihê geştyarî. Tabii eke ev dirust bin xelkek dê li vêrê kar ketin. Wê ez inşallah em geşbînin ku salet ayinde de firsetê baştir dê bo xelkê me dirust bîtin. Min divê ez işaretê babetekê dî jî bidim eger firset hebîtin. Ev xizmetê ku li Zaxo hatîn kirinê ne bi tenê kertê ku me behs lê kirî. Barê kertê sehê de yani tamamen Zaxo gorankariya bi xwe vedîtî. Yani ez hez kem cenabê we rojekê programekê taybet li ser kertê tenduristî li Zaxo dirust bikin. Rastek hêşta kem û kuriyê dimayîn. Bes dîsa me ji me wekû îdare bi spasî ve bijim berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rezamendî ser komeka projeyên tenduristî de ku Zaxo biçite qonaxeka gelek baştir. Tabii ew beşêt ku neyên, ew doktorê ku pêwîst bit, ew ecihîzêt ku pêwîst bin, ew bijim bînayetê ku pêwîst bit bihêne nûjenkirin, bihêne berfirehkirin. Girîngiyeka gelek mezin me ya daye kertê tenduristî. Ser wê rajek kertê perwerdeyê ji heman şêwe ku dirustkirina şeş qutabxana û nûke du qutabxanê dî ji eve heşt qutabxana nûjenkirina zêdetir ji 40 qutabxana yanî kertê perwerdê ji Berî biçime kertê perwerdê her kertê tenduristî eger bibînim her çend me hevalê xwe jî ragir me gotê pirsyara xwe amade bike. Carê heta çend xelkê Zaxo pêwîstiya wê cihêndî nemaye ji bo çareseriyên xwe evên yên destpêkî em bêjîn yanî nexweşxana zarokbûnê ez bawerim pêwîst bû berî nûke kêşa wan hebû diviya we çibane senterê Duhokê heta ku çareser wergirtiba. Pêviya çares saxbûnê bi hemû nexweşiyê şêrpencî jî lê nexweşxana şêrpencî jî êk ji wa nexweşxana bû ku daxwaziyeka zû sere bû gotin dê dibête dirustkirin. Ev e hatine dirustkirin çi qonax dane û eger em vê bikeyne qonaxeka dî jî de geştyariya tenduristî heta çend wek kar ser kiriye xelk ji bo çareseriya xwe bête Zaxo? Wekû kertê hikûmî em bêjîn hemî ew beşêt ku pêwîst bin Zaxo bêne vekirinê êdî pêwîst nekat bişte ji derve Zaxoyê hatîne vekirin tenha du beş nebin. Beşê senterê dilî û yê ku bêjin nexweşiyê dûm dirêj. Nexweşiyê dûm dirêj ji li Zaxoya vebî bi wergirtina îlacê. Yani gelek cara ew nexweşiyê me evêt ku pêwîst bû dermana were bigirin pêwîst bû biçine derveyê Zaxo yan Duhokê yan Hewlêrê. Nûke ew ya li Zaxoyê hatiye duristkirin. Ew ew îlacî li Zaxo wergirin. Her wesa bû senterê dilî ji nûke bêjin ew şebeka ku bû bi nazorê çêdiken bû kêşêt evêt ku bû dilî dirust bin li Zaxo vê gavê têne çareserkirin. Çavdêriya çer li Zaxoya hatiye verkirin ku pêştir nebû. Yanî gelek beşên ku nebûne pêştir li sinorê îdara serbixwe yan kertê sehê de yê hatîne vekirin û yê diketîne di warê cêbecêkirinê de. Cenabê te behsê bêjin siyaha sehî kir yanî. Di vî warî ji de xweşbextane du kertê taybet du nexweşxanê gelek mezin û serdemiyane li Zaxoyê têne dirustkirin. Yek ji wan e qonaxê dûmahîkê de ku êdî heta nek xelkê Zaxo pêwîst nebe biçête derve. Xelkê Herêma Kurdistanê û Iraqê jî pêwîst neke biçite Tirkiya. Wê me hewla da li gel wan mustesmira ku baştirîn ecihîze, baştirîn doktor bînin li van nexweşxanê taybet. ku bêne dabînkirinê û bêne dirustkirinê xelkê me li vêrê çareseriyê wergirin. Gelek cara me kêşe ser hindê de hebûye yanî bû nexweşiyeka basît yan bû teşxîsa nexweşiyê pêwîst bû xelkê me biçîte derve bûye me hewla da li gel kertê taybet înşallah ez bawerim ew nexweşxana ku em bêjîn dê manga êk de hête vekirin û dê kevite xizmeta hewlatiyê Zaxo Herêma Kurdistanê ji nexweşxaneyeka zor mezin û gewre û ya kertê taybet e. Em şên bêjin hewe divêtin êdî xelk nebû geştiyariyê nebû tenduristî nebû tiştekî berê xwe nedane çi cihê dî. Bezale bezale hedefa me nek ew e bû xelkê Zaxo biçit xelkê dî bînine fêrî înşallah. Baş. Em dê zêdetir çîna ta firdekariyên dî de jî ev xizmetguzarî hewe kirîn. Bêguman şolên baş û mezin hatine kirin lê yanî Her her mihtacî tewzîhan e, çi bîtinek ji rexnê xelkî jî dê her di vê derbarê de hebin. Berdê em dixwazîn boçûna hindek hemwelatiyê jî werbigirîn. Navê xwe bê zehmet û eger rexneyeke we hebît yan daxwaziyeke we hebîtin me pê xweş e kerem ker. Belê, zor spas bi xêr hatina we dikin. Ez Mesûdullah wan. Rexne avaker, rexne avaker bo baştirkirinê ye. Xêr bên ser çava. Ez Mesûd Lawend, mamosta û rojnamevan im. Êk ji şanaziyên ku Îdara Serbexwe Zaxo ev kurnîşe ye. Xoziya Zaxo beriya deh sal e va Îdara Serbexwe da ku me ev projeyê di başî li Zaxo hatine encamdan pêş çavê me dîtiban. Eger ev bo nimûne Zaxo beriya çend sal ez rojnamevan bîm ku me gelek cara behs kir wekî çalakvan, mamosta ku Zaxo bide Îdara Serbexwe da ku pitir proje bêne encamdan. Elhemdullah va hate cibecîkirin. Êk ji şanaziyên ku Îdara Serbixwe Zaxo ev kur şew dehan projê diya hatine avakirin. Nûke xelkê Zaxo hemî zarokê me jî guhdarşê xwe nas dikin ku hindî xizmet û den nav û dengî wî li Zaxo hatiye gotin. Min hinek pisyar û pêşniyar jî kê teyîn. Ez êk wekî mamosta me jî nûke behsê qutabxana kir. Yanî pitirî belkî deh qutabxana li Zaxo hebin kêr prosa fêrkirinê û perwerdê nayêtin. Aya plana wan çi ye bo avakirina qutabxana? Dîsan gel kertê taybet hinde qutabxana ava bikin. Dîsan behsê cada kir ku gele cada hatine avakirin, çêkirin. Cada hîzawa ku li wê re qelebalixiyeka zor çêdibit. Her wesayê Tirkiye berê ku cadê duê wekî bêjin nehatine çêkirin. Babetek diyê tapo heye, tapoyê dixaniya nêzîkî 7000 li Zaxo zêdegaviyê tap îdheyên xaniyê tecawiz em dibêjinê ku ev bû heta nûke sistî têne tapokirin. 5000 muwazifê Zaxo li hêviya çaverêya parçezeviyan in. Aya ev e kî ve gehişt? Pisyarê te şêt min zêdetir lê hatin. Pisyar min hişt ez ê kim. Eger çi wextê min ka çend e bije dest pisyara xwe bikim. Pisyareka dî bike û dê me 2013 me wekî komeka rojnamevana û çalakvana kombîne kir ku em rojekî deynin bo Zaxo. Gelek bajêra wekî dibêjin rojê xwe yê teyîn. Me pitir pêşniyar kir ku roja nehî neh bibit roja Zaxo wekî dibêjin komeka çalakî û rewşt û tîta li Zaxo bêne nîşandan. Eger ev e jî ka guhdar vêrê çendê behs bikitin em hez dikin. Dîsan bo evê ava ku xabîrê Zaxo menûke bo pengandina avê bo ciwaniyê mifa jê dîtiye. Bes deştaş sindiya yanî devereka zor ya berfir heye ya bi kêr çandinê têt. Eger enemişên evê avê gehînine ewê deştê ku bo projên kiştokalî Gelek baş. gelekê te bikarînan. Zor spas. Eger Gelek wextê me heba spas ez bi te. pirsyara kim ez spas dikim. Gelek spas bi te. Ez bawerim pirsyarê tu wazih bûn gehiştin. Hevaleka dî heye yan kerem ke. Em di pirsyareka dî jî wergirîn. Eger bişê bi kurtî dê spasdar bî. Bila. Spas bo vê programê qeşeng û spasiya we dikin û ev delîve dayî gencê Zaxo ku li vêrê ew jî pisyar û pêşniyarê xwe arasteyê we bikin û ez ji dil spasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim cenabê bira gewre Mesrûr Barzanî ku ev îhtîmama zêde bi rêka cenabê waliyê Zaxo dayî bajêrê me, bajêrê me geş kirî û xweş kirî. Ne ku tenê bajêrê Zaxo bi kornêşê ciwan kiriye yan jî ki pisîka tarî ron biye, Belku dilê xelkê Zaxo jî hemiya ron biye bi geş biye vê vê xizmeta bo Zaxo tê dikirinê. Belê gelek gundêt me min divê divê çendê bêjim gundêt me yê ser sinorî wek we jî halatiyekê Zaxo gundê Keşanê min divê divê daxwaziyê bigehînim cenabê walî ku rêkek tê çêkirinê bo wan gundê ser sinorî hez dikin wê rêkê berdewamiyê pê bidin heta gundê Geşanê jî çiku gundekê siyahî ye û berî çend saleke vê domayîkê hatina. PKK û hikmeta Tirkiya ya ne xweş bî. Hez dikin vê jî gehînîn we eger arî vê arîşê bi me hel kin û dubare serkeftî bin û her sax bin. Spas. Gelek spas bo bira. Em ji yên mamostayê dest pê bikin. Kerem kin. Tabii bi warê perwerdê hîç welatek yan ku hîç cihek bi bê perwerde pêşveçûnê bi xwe ve nabînitin. Kabîna Nehêya Hikûmeta Herêma Kurdistanê giringiyeke baş ya derketê perwerdê û sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo ji me wekû îdare jik tenê ev van du sala de deh qutabxane çûne bi warê cêbecêkirin de. Înşaellah me sê qutabxane dê xilas bin van nêzîka dê vekeyn ku her ev sale dikevine xizmeta qutabiyan de û yê dî jî renge bêjin nîva salê ya xwendinê yan mayka sala xwendinê hazir bin bo hindê bikevine xizmeta qutabiyan de. Babetê dî yê babetê behsa bêjin parçe zeviya dikir bo xelkê Zaxo. Bes berî parçe zeviya ev xizmetguzariyên kertê perwerdê de Zaxo hatine kirin li dîv Tumuh û ew xwesta hewa bûye? Nexêr, nexêr. Tu zanî hindek cara plan yani eger em dirustî bêjin ku kertê perwerdê hîç kêşeyek nemûye bi warê avedaniyê yan bînahata nexêr. Pêwîst bû yani ev êkiş bernameyê hikûmeta Herêma Kurdistanê nabê du dewamî bimînît. Bûye ev deh qutabxane dê firseteka baş bît. Lê me pêwîstî du dehê dî jê heyîn, sê dehê dî ji qutabxaneyê heyîn. Herendê ji me daxwaza kertê taybet jî kirî ku dewrê xwe bîn xoşbextane nûke du qutabxane kertê taybetê dirust ketin wekû diyarî bû hikûmeta Herêma Kurdistanê. Hikûmeta Herêmê ji heşt qutabxaneyê dirust diketin ku eve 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 encamekê baş e di van du sala de tu bişê deh qutabxane ava bike. Wê me plana dayîn û înşallah bo sala ayînde jî Bernameyekê baştir û rêkûpêktir bi warê kertê perwerdeyî û dirustkirina qutabxana û avakirina mamosta ji divê divê ji bêjim tenê bînaye kafî nîye tu kertê perwerdê yanî bêjin berew pêş bibê. Heta mamosta ji berê cenabê wezîrê perwerdê berî maweyeke serdana Zaxo kir gel rawişkar û rêveberên giştî di wezaretê gel rêveberiya giştî ya perwerda Zaxo Programekê taybet hate dayînan bo hindê ku ew babetê ku girêdayî bi mamosta û bi hêzkirina mamosta hindek dewre bû bêne vekirin ya hindek rêkê xwendinê rêkê nîşandana qutabiyan bû bêne vekirin xoşbextane ew programe çû bi warê cêbicêkirin û temam bû bo hindê bû ku mamosta zêdetir xwe bi qutabî ve mandî biket û baştir wanê şirove biket û qutabiye me jî qutabiyekê nimûzec û ciwan û rêkûpêk û zîrek lê derkevite. Yanî ev e ji me karakî nexê dîf tumuha me nîne berê dê jî em karê ser hindê dikin ku zêdetir îhtîmamê bideyne wê kertê. Gelek baş e. Babetê yê evên tecawiza ku behs tê kirî. Zan babetê tecawiza bere yani encûmenê wezîran berêz encûmenê wezîran qerara bêjin temlîk mutecawizîn ya derketî û li parlemanê jî hatiye yani cêbecêkirin yani çû bi warê cêbecêkirina li parlemanê deng li ser hatiye dan ya te çû bi warê cêbecêkirin bedaxewe yani ez vê gileyê digehîn me xelkê min û yani navê xwe tomar ket Çunke ew gerekê ku tecawiz bûne pêwîst e lîv master plana şarî bikin. Renge hindek xanî yan hindek cih bikevine ber menteqê tecawiz. Têne qerebûkirin? Belê hetmen 200 metrê parçe zeviyê lîv qanûna mutemlîk mutecawizîn tête qerebûkirinê ew hewlatiye. Û evê dî û li cihekê guncaw têne qerebûkirin? Hetmen yanî li dîv wê mesahetê dîv wê Xusûsiyeta wê erdê ku wê menteqê tê de qerebûkirinê. Bilakis em gelek cara zêdetir ji yarmetiya xelkê xwe din. Çunke em zanîn yanî dê xanî wî berkevît, pêwîst e parçezeviyeke baştir hebîtin da bi şêt bi xwe firoşît yan ji ava kêtin. Û prosa yanî babetê tapûkirina bêjin xaniyê zêde gavî ya berdewam e bi rojane Xelkê têt bes dîsa vejik yanî wê rêje nayê. Yanî em wê hestê dikin xelkekê gileyê ser hindê hebû ew rêja ku hatiye diyarkirin pare bû hatiye texsîskirin xelkê gileyê ser wê rêje hebûye. Ev peyame jî ya geştê Encûmenê Wezîran ku karê ser bête kirinê ew parê hatiye destnîşankirin bû bo tapûkirina xaniyê tecawizê piçek dî zêdetir harîkariya hewlatiyan bikin da Bişên van xaniya tecawiza tapo keyn. Baş e. Ez barim ev du pisyara bûn pirsyara hevala me êdî zêdetir derbarê bijîn keşanê bû ev navçeyên sinorî herçend dixwast ez piştîngî bême ser evî tewerê ca tu divê tu dixwazî nûke bersiva bê yan em Eger pirsyar cenabê te biketin ez dê caba wî jî deme di nav. Em dê paşê hîne ser navçeyên sinorî ji ber ku me divêt em hindekî zêdetir ser rast bîn. Çikî nek tenê gazinda ye, gazinda gelek xelkê dî jî hebû ku xizmetguzarî negeşîne gelek gunda taybetî ev ê dikevîne dikevine navçeyên sinorî. Eger em behsa her kertê di xizmetguzarî bikîn, me behsa hindê kir ku babetê avrêjan yan jî bêjîn evên ku li bin erdî budceyeka zor bo hatiye terxankirin. Li ava Xabîrî me pênc bêjîn pont li ser hatine dirustkirin. Bi giştî aveka zor tê nav sinûrê yê bêjîn îdara serbixwe ya Zaxo de nek nek tenê senterî de. Plana ew e çi bûye ji bo ku zêdetir sûdê ji vê avê bibînin bi dirustkirina bendava bîtin, bi dirustkirina yan sûdwergirtin ji bo babetên çandiniyê ji ber ku Ez bawer im di yek ji xalên serekî yên kabîneya nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê girîngî dane bi kertê çandiniyê. Hewa çi kiriye ku êdî cotyarên evê navçeyê jî ku berî niha ya ya dewlemend bû bi çendîn babetên yên kiştûkalî dubare sûdê jê bîne. Belê. Tabiî babetê geştyarî yanî babetekê wekû cenabê te îşaret pê dayî. Heta berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê xwe ji ser vî babetê ser ku pêwîst e girîngiyeka zêdetir bi kertê kiştûkalî bihête danin. Dirûstkirina bendava Zaxo ku yek ji projeyên stratejiyê Zaxo ye ku nûkeyê di bin dîzaynê de û berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê razamendiya dayî çunke budceyeka zor pêwîst e bo wê projeyê. Yê di karê dîzaynê de înşallah em bişên bo sala ayinde yan ev sala de berê binyatê bo wê projeyê Giringdeyên nû çi te diwarê cêbecêkirina ku ku dê mezintirîn bendav bît bo sinûrê bêjin menteqa vê vê sinûrî bo hindê ku sûd lê bête wergirtin hem bo nahiya geştyarî hem ji bo nahiya kiştûkalî. Kêşa serekî. Cûr û cûr û em jî cih û qebarê embarkirina ya avê li wê bendavê de diyar e ku dê çend bîtin. Hetmen cihê hatiye destnî qebara avê jek dîfan dîzaynat nînitin. Bes ewa ku karê ser hatiye kirinê yanî yek ji wan bendavê here mezin ên li ser mistewayê Herêma Kurdistanê jî. Yanî ew nûke haliyen teqrîben em cî şê bêjin 5 kîlometra serî bêjin pira delal de yan bo rexê Zaxo ku ji navşarî derkevê cihê wê hatiye tehedîn û cihekê munasib e ji bo dirustkirina sedê. Babetê cotyarî Bi rastî jî ez bêjim yanî pêwîst e ser me ji bo ku hikûmet zêdetir em dema wê cotiyara bête kirinê. Rast e û xelkê me jî divêt yarmetiyê bide zivrê te ve bo bo babetê geşt kiştûkalî. Çunke heta ku berhemê navxweyî zêdetir bit yanî firsetê karî û berhemê navxwe em binihêrine deve eve dê hem aboriya me wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê hem jî bo xelkê me dê Firsetê karî û dahatê me dê zêdetir bîtin. Xweşbextane ku meşiya cara êkê em beşdar bîn wekû Îdara Serbixwe ya Zaxo. Hinarê Zaxo li gel hinarê Helepçe çûyîne ji derve. Nûke karê ser sêva berwariya û gel hêjîr û tiriyê vê menteqê jî tête kirinê ku bi rastî jî yanî ji berhemê here baş in û me gelek xelkê biyanî jê îne evêrê. Bo dîrasekirina wez'ê kiştûkalî. Berêz Cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rezamendî ser li ser projeyekê kiştûkaliyê mezin ku kompaniyeka Îmaratî ye li vêrê kar diketin ku yek ji projeyê here giring in. Înşeallah sala bê berhemê wê kompaniyê dê kevite bazarê Herêma Kurdistanê de. Yani ev yek ji wan proje bû ku projeyekê zexmê kiştûkalî bû li Sinûrî Îdara Serbixwe ya Zaxo. Çûye bi warê cêbecêkirina sala bê berhemê wê ji dê diyar bikin. Enî kertê kiştokalî çend mustesmir yan çend xelk hatiye seredana me kiriye me hewla dayî ku berê wana bideyne bi warê kiştokalî. Û rêjeyeke baş a patata li vê sînorî tête çandinê. Û berhemê navxwe gelek li sînorê Îdara Serbixwe ya Zaxoyê. Yanî înşallah em bişên zêdetir îhtîmamê pê bideyn ku bo sala ayinde ku Di rakêşana avê wekû kak Çiwan Biradera behs kir ku sûdê lê bête wergirtinê. Av menteqên me hemî bibine yanî av bihete wan menteqa û ew menteqe re bêne avedankirin yan bi warê kiştûkalî de çi bi warê cêbecêkirinê de. Her derbarê kiştûkaliyê te behsa hindek berheman kir ku bijîn Zaxo navçeyeka dewlemend e pê. Yek ji kêşeyên here mezin yên cotyaran bi bazarnekirina berhemên wan bû. Bi xweşhalî be ku te behs lê kirî yek ji armancên kabînaneya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû bi bazarkirin û pîşesazîkirina berhemên cotyaran. Lê ya ku wet ketin ku berhemê van cotyaran her çar werzan yê li ber dest bîtin, çi bîtin rêjeyeke zor berhem tînît lê dê xirab bin ji ber ku berrat an ku sardkerewe nînin, kogeyên sardkerewe nînin ku berhemê van tê de bête helgirtin. Heta çend wekû îdare hewa hewl daye hindek weberhênana rakişine evê vî sinorî ku sardkereve an ku kar kogeyên sardkerê çêkin ku berhemê van cotiyara tê de bête helgirtin û her çar werza dema ku çê cihekî her berhemê evê navçeyê bixwî. Belê. Nûke du ji wan projeyên îstîsmarî yê di warê cêbecêkirina bo dirustkirina berad e wekû cenabê te pê îşaret pê de. Belê. Fi'len em mihtoj bûn ku berad bihêne dirustkirin. Xweşbextane kertê taybet projeyek ji wan teqrîben yê xilas bûy. Projeyekî dî ji nûkeyê dest pê kirî bo hindê dirustkirina berad û bo berhemên di nav xwe ev ê ku ev ê ku li sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo dirust dibin bişte wan berada de û bişte ji derve. Em xuleka dî ji bîr nekin yanî berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî terkîzê zor li ser hindê kir. Ew berhemê navxwe ev ê ku dirust dibit pêwîst e rêk lê bihête girtinê ji derve bihêt yan rêk lê nehête girtinê jî pêwîst e yanî bac li ser wî berhemî bihête dananê ev ê ku ji derve tête. Nabîtin bo nimûne sêva sêvek ji derveyî welatî bêt erzantir bit ji sêva Herêma Kurdistanê yan sêva berhemê navxwe. Pêwîst e yanî bac li ser wê jî wê bihête danê û sêva Herêma Kurdistanê jî ya em dibêjin organîk e û zor a tam e jî yanî bi rastî jî yanî xusûsiyeta xwe ya heye. Heta wextê ku ew tehlîlatê ser hinara jî hatine kirinê, fihûsatê hatine kirin tama vê hinarê çawa ne yan hinarê diza xwe ji baştirîn hinara bû têsta wê têstê gelek baş derçû. Çunke tebîetê xwe dirûst dibin li vê mantiqê nek ew bi madê kêmyayê wan e. Boya em hewlê din ku ew berhemê nav xwe bihêt em biparêzîn û bişin bazarê Herêma Kurdistanê û herwesa bazarê derveyê Herêma Kurdistanê jî bênêne derve û îstîfade bo welatê me tê de hebe. Gelek baş e. Demê me berev dimayekê çît ez dê biraderekî dî jî wergirim. Eh kerem ke. Bes hewl bide bi kurtî. Nêzîkî maykê be bibore. Bazarê geştyarî yan şikulê karê geştyarî geliyê Zaxo plana me de heye an ne serperiştî îdara Zaxo? Zor spas. Pirsyarê wazeh bû? Ê pirsyareka dijî kerem ke. Belê. Metin Îsa me, mamosta me û çalakvanê medenî me. Pirsyarim ew erê gorapana bazirganî ev sinûrê Biram Xelîl geştekî ve ku demekî de mawey koronayê de wî demê de gelek xelkê genca li wêrê kar dikir. Piştî ew hatiye rawestandin gelek ed û sus hat nedan. Bes erê ew proje gehiştekî ve ku ew gorapana bazirganî di delîva karî gelek bo genca reqsînî din. Pirsyara dîtir ew e taybet em bêjin projeyê Parka Tilkeber ku dihate gotin û yaxtê de duwem mezintirîn parka Kurdistanê bîtin erê gehiştekî ve û her wesa projeyê Zîrîn Zaxo ku êk bîtin ji projeyên gelek gelek baş projeyên em bêjin ê geştyarî û di derfeteke gelek gelek ya bazirganî û avadanî bo Zaxo bîtin û her wesa projeyê kargeha vavartina gelêşî li Zaxo gehişte çi az da rastî de ciha mixabinî yek bacarekî wekî Zaxo di vî çerxî de kargeheke vavartina gelêşî li Zaxo nebîtin. Her wesa erê heta kengî de cudahî tê kirin navbera Zaxo de taqên hejara û taqên zengîna de. Nimûne taqên hejaran de em bêjin pitir piştevanî proje nakenê. Rast e hebûna Bes eger destnîşan bikî. Em bêjin cihê destxweşiyê li hatina guhdarşiyê xwe çi ku xwe. Ez bizanim çi ku ferq û cudahî nîne. Bileks me ihtimama hemûya dayê. Wekî nimûne taxê tilke ber firqe. Rast e tê şûrkirin. Cihê destxweşiyê hatina cenabê wî çi ku xwe li wê rê mezin bûye foksa wî ketiye wê rastî. Lê ev taxe pitir hejî hîndê xizmetguzarî tune. Qutapxaneyên baş, baxçeyên baş, dayîngehên baş. Hemî projeyên dîtirên baş bo van taxa hebî. Gelek spas. Em dê piştî 4-5 heyvê dî dubare ka gudarê în nevêrê bizanîn ka ew xilas bûyîne ya ne. Dest te xweş bin. Tê de berdewam in. Bi kurtî eger te bersiva ewan daba ji ber ku bi rastî bi vî eser babetê hebûna PKK li sinûrê jî rabeste. Babetê geliyê Zaxo behs kir, yek ji projeyê here giringê stratejiyê Zaxo ye ku em çaverê mustesmira dikin çike bi rastî jî projeyekê zexm e yê geştyarî ye 7000 donem e li wêrê me propozal û ew ê hatîne dirustkirinê gelek mustesmir ê hatîn teqdîmî şûlê jê kirî aya çi şêwaz bête dirustkirin çawa bête dirustkirin ew kertê taybet e. İnşallah em geşbîn ew dişte barê. Babetê parka Tirkeberê. Be em ê çima ser ew biraderê behsa çend xalek hatî. Ha belê. Em xudayekê ser me da hey. Em ferq û cudahê navbera kesê de nakin. Bil'ekis gereke ku hejar bû me gelek cê îhtîmamê ji gereka xwe dî. Gereka hejar kîş kin yanî gerekê zengîn kîş kin. Ew gerekê ku Ew dibêjin yanî ev ew in ew ê berî 50 sal e li Zaxo hatîne dirustkirin yanî xwe gerek in. Û ew gerekê ku ew hat lê behs kirine Tirke berek ku em dibêjin nûke ew bûye gerekek. Pêştir wekû gundekê bû nûke ew bûye gerekek ji şerê Zaxo. Ew menteqe ji hemû tecawuz e. Yanî ji nahiya textî dibe. Û beşekê zor jî hatiye qîrkirin. Berî du roj em li wêrê bûn me 10 kîlometr qîr navcadet wê gerekê me hemî vekirin û hemî çû hat xizmet. Nûke Karê ser tête kirinê ez barim dinyayek aliyat ser gerekê wana ji kinoyê kar ke. Min we'da dayê pêş zivistanê ew plana me daynoyê beşekê mezin li wê manteqê ji hemî dê kevnet xizmeta hewlate. Babetê Tirk Parka Tirke berê eger Xwedê firsetê bide em ê te ji dawet kein gelek nêzîk em ê çin berê binyatê deynin çike berê cenabê serokê hikûmetê razamendî ser wî projeyê ji da hindek kêşêt îdarî û regezî hebûn li ser wî parçe zeviyê ya xilas bûyî em manga deh da renge em berê binyatê wê projeyê deynin parka Tirkevê. Gelek baş e. Ez dawê pirsa min her derbarê ew pirsyara hevala me dî bû ku li Keşanê li gelek navçeyên sinorî gileyiya we hindê heye ku xizmetguzarî nagihine wêrê. Hebûna çekdarên PKK'ê li van sinoran evên ku li îdara serbixwe Zaxo Kevne navçeyên sinorî û gelek ji wan navçeyên geştyarî ne yan xelk xwe tê de ye. Çend bûye berbest bûye rêgir li hember hewe ku hîn neşim timamî xizmetguzariya bihîne wan cihan. Belê. Bedaxewe babetê hebûna çekdarên PKK û hêzên Tirkiya li wê menteqeyê leşkerê Tirkiya bûne sedem ku avedanî negehte hemî cihekê yan gundên me çol bin. Bedaxewe di van mayê di van du sê salê di borî de yan sê çar salê di borî de em bêjin 28 gundên me çol bûyne. Yani xelk ew xelke mecbûr bûye gundê xwe bi çol biket û bête di nav şare de ku bargiranî hem dikevite ser hikûmetê û xelkê ji ku betale ji dirûst dibîtin. Yani ew êk ji sebeba bûye ku hebûna çekdarên PKK û û hêzên Tirkiya, leşkerê Tirkiya li wê manteqê we kiriye ku avedanî li wê manteqê dirûst nebîtin. Bes dîsan ve ji em wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Îdara Serbixwe Zaxo bi supasî ve ez bêjim gel hêzên Pêşmerge û hêzên pasewanê sinorî me hewlî da çendîn xalê sinorî me hatine dirustkirin û em ê çûyne wan ciha ev ê ku pêştir avedanî lê nebûye. Nûke me cadeyê dirust kirîn cihê geştyarî ne, gund in, ew babete ne hemî yanî me bes dîsa ve li dîv timûha me nîne. Ev daxwaziya çendîn cara me ji layenê peywendîdar kirîne ku bêjin şerê xwe li vê menteqê neyên. Bedaxewe ev ev babetê henê yê bûye babetekê serekî li sinorê me û sinorê dî jê Herêma Kurdistanê ku bûne sedem xelkê me neşêt vegerete ser mal û milkê xwe, erzê xwe, hem zîraeta xwe biket, hem babetê geştyarî bişt. Bes min dîsa ve ez ez işaretê pê dim. Li ser rastpardiya berêz cenab Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û li gel spasî ve bijim hêzê Pêşmergeyê kar li ser hindê hatiye kirinê ku xalê sinorî li wê deverê bihêne daynan û em zûr jê çûyîn û înşallah ew ê di mayên ayindeyekê nêzîk de ewan gunda hemiya ji nahiya emnî ve temîn bikin û û rêkê wan û gundê wan bihêne ava ku xelkê me qesta wê rê. Her çend derênê dibişte min demê me bi dûmayê kat lê min nevêt em mafê jinê bixwîn em kurtî. Pirsyara te werbigrîn û bi kurtî jî bersiv te daba da spasdar bî. Kerem ke. Gelek spas bo Gudar Şêxo ku ev xizmeta berçav bo me kirî bo xelkê Zaxo hemiyê. Pirsyara min ser wan celalên Zaxoyê di firqe û tilkeber û seb'e nîsan ku ser û sîmayê gelek necaniyê dayî bajara Zaxo. Erê wan proje hene şû li ser wan celala bikin û çê bikin. Tamam spas. Ya xilas bûy ku bi kojmê 5 milyara ye, ziyatır ji 5 milyara. Çend kompaniyeke bêjin teqdîmî vî projeyê jî ew tê kirinê. Babetê dirustkirina afrêja em dibêjinê Celal pêwîstî dirasatê baş heye yanî nabêtin em dirust keyn û piştî salekê do em em rabin xirab keyn eve çunke eve bunya tehtiya şariye. Û dîsa ve jî em dibêjim yanî hindek cara babetê di mîzaniyê jî yanî babetê iqtisadî jî tesîrê li hindê dikir ku proje biçine bi warê cêbecê kirin çunke projeyekê zexm e. Bi spasî ve em bêjin berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê razamendî ser wî projeyê de ye. Ez we'dê deme xwişka berêz ku ev sala de eger vê rageheştîn berê binyatê goreyên û çi te dikarî de eger ne zivistanê ji nav destê me derkeve dê dest bi Celalê Zaxo jî bike. Dubare zor spas birêz Godar Şêxo wekû xelkê Zaxo dibêjinê walî berpirsê îdara serbexwe ya Zaxo dubare du salên jiyê îdara serbexwe ya Zaxo li hewa pîroz dikim. Pivî wekê ku kar û xizmetên zêdetir ji bo xelkê Zaxo bihêne encamdan bi vê em di dawiyê bi dîbeyta xwe de înîn her şax û selamet bin. Zor spas baş.